Bi sedema belavbûna vîrusa korona li cîhanê, piraniya welatan rastî rewşeka aboriya xirab hatin. Ew jî ji ber standina tedabîr û rênmayên taybet bi vê vîrusê, weke ragirtina kar û damû dezgehan û qedexeya çûn û hatinê li hejmarek mezin ji welatên cîhanê. Banka Navdewletî jî divî derbarî de raporteke belavkir û tê de eşkere kir ku cîhan bi qeyraneka tenduristî re derbas dibe û bi rengekî bilez belav bûye. Ku wê bibe sedema krîzeka aboriya cîhanî ku ev e heftî salin cîhan bi vê qeyranê re derbas nebûye û got jî tê pêşbînîkirin bi milyonan mirov wê di nava rewşeka aboriya pir xirab û dahatekî aborî pir kêm de bijîne. Her wiha Banka Cîhanî pêşbînî dike ku çalakiya aboriya cîhanê ya îsal ji sedê 5.2 kêm bibe. Ew jî rêjeya herî mezin e ku ji salên 1946-1905 ve di dawiya cenga cîhanî ya duan bû heta weke niha cîhan di vê rewşa weke niha de derbas nebûye. Ku di wî demî de 13.8 ji sedê ji aboriya cîhanê têk çûbû. Di raporta Banka Navdewletî de hatiye ku rêjeya aborî di îsal de ji sedê 5.2 dakeve û ev çaremîn xirabûna aboriya cîhanî ye di 105 salên borî de. Aborînasên Banka Cîhanî gotin ji ber tevlîheviya giraniya ku cîhan rastî wê tê pêşbînîkirin ku dahata mirov ya rojana dakeve asta pir kêm ji ber zêdetir not ji sedê ji bazarên ektîv û welatên pêşkeftî yên xwedî dahatên kêm e. Her li gorî raporta Banka Navdewletî ku ji bo hemî welatan jî tê pêşbînîkirin dahata wan jî bibe ji sedê 6.2. Ji bilî kêmbûna dahata mirov bi sedema krîza aboriya cîhanî, aborînasên Banka Cîhanî jî dibêjin di nêrîna wan de hejmara mirovên ku di nava hejariyê de dijîn di vê salê de di navbera 7 milyon ta 100 milyonî dê zêde bibe.